Nîqaşên navbera Silhedîn Demîrtaş û PKK'ê de ku piştî êrîşa Mêrsînê dest pê kiribûn berdewam in. Siyasetmedarên ku berê li gel Silhedîn Demîrtaş di nava HDP'ê de siyaset kirîn, dibêjin divê ev bar tenê li ser milê Demîrtaş an jî HDP'ê nemîne û divê hemû siyasetmedarên aştîparêz bikaranîna çekan red bikin û siyaseta aştiyane biparêzin ku dê raya giştî ya Kurd jî helwesta xwe ji aliyê Silhedîn Demîrtaş nîşan bidin ji ber ku Kurd ji pevçûnan wastiyane û dixwazin pirsa Kurd bi rêya aştiyê çareser bibe. Çatışmadan. Kurd ji pevçûn, mirin û tundiyê westiyane. Kîjan alî piştgiriya aştiyê bike, Kurd jî dê li cem wî alî helwesta xwe nîşan bidin. Rêbaza bikaranîna çekan dê bi awayekî cidî were nîqaşkirin. Divê Kandîl jî vê pêvajoyê rast bixwîne. Bi texmîna min dê bûyerên balkêş biqewimin. Divê em ji ser kesayeta mijaran nenirxînin. Rûbirûbûnekî bo her aliyekî pêwîst e. Divê her aliyekî kiryarên xwe bipîvin. Partiyên wek dijberê HDP'ê tên nasîn jî di warê nîqaşên navbera Silhedîn Demîrtaş û PKK'ê de dibêjin, divê bandora çekan ji ser siyaseta sivîl rabe da ku siyaset bikaribe daxwaza mafên Kurdan bike. Pkk heta ana li ser Kurda wesayetek li ser Kurda çêkiriye û li ser siyaseta Kurda jî wesayeta xwe daniye. Naxwaze kî kes bi fikr û ramana wî, îdeolojiya wî, em bêjin bi talîmata wî xeyrî wî hereket bike. Ji bona ku Kurd bigihîjin mafê xwe siyasetek sivîl lazim e. Siyaseta leşkerî em bêjin li ser Kurda wexta çêbe Kurd nikare wî gavê bigihîje mafê xwe. Siyasetmedarên ku muxalîfê HDP'ê ne dibêjin di rabirdûyê de gelek siyasetmedarên Kurd ên nêzîkî PKK'ê dema ku rexne li PKK'ê kirin, PKK'ê wan tasfiye kir û niha pkk heman tiştê bo Silhedîn Demîrtaş dixwaze bike lê encam hîn nediyar e. Mahîr Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.